Aliyê bandorên êrîşê li ser me tên meşandin de bêguman bandorekî pir pir mezin heye. Em bixwazin nexwazin tiştê derdikevin, bûyerê çêdibin, şehadetê li nava wargehê de pêk tên, êrîşkariyê hovaneyê têne meşandin, bandorê ser xwendevanê me jî dike. Heta heta bifikirin xwendevanê me gelek cara dema ji Wanê derdikevin dibazin ber deriyê rêveberiyê dibêjin çi nûçeya lezgîn çi heye. Meraq dike ji ber ku li hemû hêla de êrîşek ser wargeha me heye. Milekî de em bêjin bi dîsa bi hevkariya Tirka rêgirtinê war pêşiya wargehê li milê din kîmyasalê li ser gelê me têne barandin, li ser hevalê me têne barandin. Xwendevanê me ji va teva jî bandor dibin. Heta mesela gelek cara deriyek xweş tê lêdan, te lê nêrî xwendevan dibazin dixwazin derkevin ji derve. Çimkî we dizanîn êrîşek dîsanê pêk hat. Dîsanê êrîşek pêk hat, dîsanê şehadetek jiyan kir. Ji ber demê dawî de êdî bê hempa bombebaran ser wargehê têne meşandin. Milekî de em bêjin di nîvê dibistana de tilê dinêrî bombe tê barandin, însanê me şehîd dikevin. Dêwbavê zaroka dema derbasî mal dibin mînak weke Ebûzêd derbasî mal dibê tilê dê teyare lê didê tune dike. Yanî zarokê me tev ji Wanê bêhtir difikirê ka kengî bombayê bibarin. Heta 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 malbatik hatibû ziyaret ji ber re anî ziman got dema ku helîkoptêr digerin got kurkê min kiçikî çar salî got ji min re dibêje bavo Wê kengî tare li me bidê me bikujê. Yanî rewşik wisa em bixwazin nexwazin rewşik wisa yanî gelek cara zarokên me tilê dinêrê dibêjê mesela min bi xwe yek heye dibê bavo dibê dema tare were ez ê kuşkî dan min ji bo me nekujê ez wê bênim xwarê. Yanî wisa yanî hemû xwezaya me de, di xwezaya xwendekarê me de li hemberê vê hovîtiyê xweparastin çawa çêbibe, heta mesela zarokê me êdî leyîstika pir zêde naxwazin. Mesela zarokê kiçik ji me re dibê ji me re sîlahekî bêne. Yanî çimkû êdî tirsa tirsik ya mirinê heye li vê derê. Ji ber em bêjin tu bixwazî nexwazî Xwendekar fêhmane, têgihiştîne, dizanin niha Netewê Yekbûyî, dewleta Iraqê, hikûmeta herêmê êdî ne çavê xwe ji vê hovîtiya Tirka re digirin, belkî êdî hevalbend in, êdî arî dikin, êdî çek didinê, heta baregeha jê re vedikin. Rewşek wisa em jiyan dikin. Lê li hemberê vê ez vê jî ji bîr nekim. Xwendekarên me di nava vê panixê de, nava vê tirsê de ne, bes hemberê vê jî kînekî pir pêş dikeve. Yanî xwendevanên me li hemberê vê kînê jî kom dikin. Yanî ne tenê hema ditirsin, hem ditirsin hem jî li hemberê vê kînê kom dike. Hem jî dizanê ku êdî ev dijmin e, dizanê ku êdî ev ji bo tinekirina wî hewldanê wê hene. Heta tu dikarî bêjî eger pêşerojê de Xiyalî ya em bêjin hevde hevre jiyankirina me û dewleta Tirka hebê jî niha di mejiyê xwendevanê me de ev têk çûye. Ji ber ku xwendekarê me êdî nikarê bifikirê Tirk dikarê bibe birayê wî. Yanî belkî em bêjin dagirkeriya Tirk vê barbariyê dike lê belê tu bixwazî nexwazî bi navê hemû Tirka dimeşênê. Ji ber wê yekê em banê hemî gelê Tirkiye dikin Lazim e li hemberê vê hovîtiyê bi xwe rabin. Netewê Yekbûyî niha di hemberê dewleta Tirka em karin bêjin teslîm bûye. Êdî ne, yanî teslîm bûye. Hemî daxwazê Tirka re erê dibêjê. Ji bo qirkirina me ji Tirka re dibêjê erê, ji bo kîmyasalbaranê yanî niha ez karim bêjim vê ew ê Netewê Yekbûyî ew taybetmendiya xwe ya însanî ji dest daye. Êdî niha teslîmî hovîtiya dewleta Tirka bûye. Ji ber wê yekê em banî wa dikin bila navê xwe xwedî derkevin. Bila rûmeta xwe xwedî derkevin. Niha êrîşkirina ser wargehê ji ber ku em wargehê penaber in. Êrîşkirina ser wargehê perçiqandina rûmeta netewê yekbûyî ye. Ji ber wê yekê eger bi xwedî rûmet bin bila rûmeta xwedî derkevin. Eger dev ji rûmetê berda bin wê demê bila navê xwe biguherin. Di demên dawî de pir zêde balafirên dewleta Tirk li ser me re diçin û ev jî bandorî li psîkolojiya me dike. Dema ser me re diçin xwişkê me, birayê me, cîranên me ji ber van balafirane pir ditarsin û ez bi xwe jî gelek ditarsim ku wê li ku bide, wê kî şehîd bikeve. Em ji ber wê em gelek ditirsin. Em tên dibistanê jî lê her psîkolojiya me, aqilê me li ser wê li ser wê çendê ye. Tê li me bidin ka tê çi bikin. Û di demên dawî de jî gelek bandoriya gaz gazên kîmyawî li ser xwişk û birayên me, hevalên me gelek zêde ne. Gelek zêde ne û em bangazî li tevahî gelên ku dibêjin em welatparêz în. Bila li dijî qetilkirinê derbikeve û bila xweyî li me derbikeve. Dema balafir digerin yên normal yên neferan jî bin dema digerin em dibêjin ka teyareyên tirkan in wê bên wargeha me bidin ber topan em jî ditirsin birayên me yên biçûk Genç wextê em her wisa tetîkê dan ku kengî tayre lê bide. Dema em tên mektebê jî dibistanê em ditirsî em dibêjin ka çi ye belkî li vêdê jî bide. Gelek car nava wargehê jî daye em dibêjin ka li mekteba me jî bide. Tirsek dilê mirova de çêdike yê wargehê de çêdike. Banga min li Dewletên Yekbûyî û Iraqê bila êdî balafirên Tirkan li ser wargeha me li ser Kurdistanê negerin.